Pirsa îro ev e, gelo kî ji strana nofayê hes nake, yan jî kî ji strana sînemê hes nake? Ev stranên kî ne? Stranên Miradê Kinê ne. Miradê Kinê di sala 1942yan li gundê Gêra Cefer a Kerboranê hatiye dinyayê. Ji Mêrdînê ye. Paşê çûye Batmanê, li Sêrtê jî jiyaye. Ew hunermendekî gelekî hêja bû hem wekî şexs û hem jî wekî huner. Bi muzîkê re eleqedar bû, lê demekî karmendî jî kir. Dema dibe karmendê dewletê ku bi xêra Şerafetîn Elçî ve dibe karmend, ku wê demê Şerafetîn Elçî wezîrê dewletê bû, Miradê Kinê dike karmend û Miradê Kinê diçe İskenderûnê. Li İskenderûnê 18 mehan dimîne. Piştî 18 mehan tayîna xwe dixwaze Sêrtê û bar dike tê Sêrtê. Li Sêrtê jî karê xwe yê karmendî dewam dike. Lê di heman demê de bi muzîkê re jî eleqedar e, dest ji muzîkê bernedaye. Muzîkê pêş dixe, ribabê pêş dixe, ribabê bi me dide hezkirin. Gelek stranên gelerî bi însanên wê derê ve û bi me dide hezkirin. Loma jî dilî wî dikin, dibêjin tu çawa maaşê ji dewletê digirî, li aliyê din Kurdî disirê ji ber ku wê demê Kurdî qedexe ye, mesele tirsê ye. Ew xêrnexwaz bi vî awayî giliyê Miradê Kinê dikin. Miradê Kinê jî wekî gelekî hunermenda tê binçavkirin. Lê Miradê Kinê dest ji hunera xwe bernade. Heta dawiya jiyana xwe jî vê yekê dewam dike. Heta kengê, heta 42 saliya xwe. Di 42 saliya xwe de mixabin ji ber xeyrana dil canê xwe ji dest de. Dibêjin 87 kaset dagirtine wî. 87 kaset. Di her kasetê de 5 stran hebin dike 410 stran hebin dike 800 hesab ji were. Em van ji ku dizanin? Em van ji vê pirtûkê dizanin. Ev pirtûk ji nûbiharê derketiye û gelek agahiyên derbarê Miradê Kinê de têde hene. Me gotiya kî ji nofayê hes nake? Hê jî gelekî hunermend hem nofayê hem ji stranên wîyên din disirên û ew stran li ser zar û zimanên Kurdan in. Yek ji wan jî sînemê ye. Dibêje sînemê dilovanê têr nabin ji xeberdanê. Tiştekî mükemmel e. Gelek stranekî wî gotine anha ji aliyê hunermendên Kurd ve tê gotin û wê her bê gotin jî. Mesela yek strana ku Miradê Kinê gotibû, şivan li dinyayê belav kir. Dibêje mala bavê mala mêra ye. Çi qas xweş hene? û ev û gelek stranê din. Deng li dinê be Miradê Kinê û yên ku bixwazin jî dikarin vê pirtûkê bigirin û hinekî din jî bi kurahî lê meze bikin.